مایل پیان کتابونا دست بکن مزات خود شما پیار خیر آمی پشتی صحبت و لحف پرسینه ایدی مزاتا کتابان دست پیدکه اف کسین لسالونه نچیروان کتابین کونو نادرن هرکس بکلجان لبندا کتابانن کاوه جاره و چه بکوه پاراوان او به تورکین والاتین لید داویا مزادتا تورکین خوب کتاب و بیرانینان تجیدکن hepsine 10 lira var mı? Bir şey temelese 10 liraya ji kesên ku ji pirtûkan hez dikin re bibliofîl tê gotin. Bibliopirtûk e, fîl jî hezkirin e. Bibliofîl yanî kesê ku ji pirtûkan hez dike. Wekî din bibliomanî heye, yanî mirovekî pirtûkan kom dike. Ez bixwe di navbera bibliofîlî û bibliomanî de me. Li mezada vir em pirtûkan bi erzanî distînin. Tabî pirtûkên em li piyaseyê nikarin peyda bikin, dikarin li vir bi hêsanî peyda bikin. Jeko em têne mezada vir. Lewra bihayê pirtûkên li vir li gor mezadên din pir erzan e. Her wiha ev der tim ji surprayzên re vekiriye. Helbet em dixwazin li mezadan zêdetir kitêbên bi Osmanî, Ermenkî, Romî û zimanên din hebin. Ez li Stenbolê xwendekarê zanîngehê me. Ev salên dirêj e ez bi pirtûkan re mijûlim. Tim serdana sehaf û mezadan dikim. Helbet aliyekê wê ji ber rewşaborî ye. Lewra standina pirtûkanê dî pir biha ye. Herkes nikare êdî pirtûk bistîne, em bi korsanî distînan jî li ser PDF peyda dikin.
Derek kitabın Kürdiş zedetini hem jiber derdora Hüseyin Mervin kitaba tedarik dikin Kürden yani Kürdi rala kadar da ben yani dibejin ev kitabı lever zede ben frotta Fırtuka hejar bo Kürdistanya helbeste o bixu imza kiriye melve deri peyda kir û kirî vêgavê pirtûkxana min de heye. Sehaf Hüseyin Palewi di dema mezadê da wek mîzahkerekî hosta. Kesên li salonê amade ne bi espîrî û mîzaha xwe ya taybet dilê wan xweş dike. 5 yazdım abi kaç yazdım? 20 geldi. 5 iyidir falan. Hüseyin yek bi yek pirtûkan digre destê xwe û dide nasîn. Katib jî yek bi yek nav û bihayê kitêban dinivîse. Di dawiya mezadê da herkes bi bextewar ve digere mala xwe pirtûkên xwe bicî dikin û ji ber ku êdî ji wan re bûye edet bi sebr û kelecan li benda mezada bêdimînin. Dibes abime hastalığını yenip gelen adama. Başbakanlık Osmanlı Arşivi katalogları rehberi. Üstad Kubilik orijinal metnli beyler. Arapça orijinaliyle beraber. Ömer Sönmez, Rudav, İstanbul. 120, 130, 140, 150. 150 liraya abi dolu dolu şiirler var. Harap olan gönül ey güç senin makamındır. Tegaddüf etme büyük. Bu kaç taş ilerliyor.